Bavekî Efrînî bi dilekî şewitî bang dike, Keça min vegerînin. Heqê we tune ye keça min ya 15 salî ji min qut bikin û bibin. Ew bavê ku diyar dibe gelekî westa bûye, gelekî jî hatiye êşandin, navê wî Îdrîs e, li Til Rifet dimîne. Pênc zarokên sêwî di stûyên wî de ne. Tenduristiya wî jî ne baş e dibêje. Hem nexweşiya şekir pê re heye, hem jî nexweşiya kezebê. Lê bi ser de kezeba wî jî şewitandine û keça wî jî standine. Nizanim kê biriye, lê ew dizane kê biriye ji ber ku dibêje hinekan bi nav dike. Kê biribe jî ji kerema xwe re keça wî vegerînin, ne serê xwe biêşînin ne jî serê malbata wê keça 15 salî. Bavê keça 15 salî hûn ê niha di vîdeo de bibînin. Navê wê keçê Fatîma Idrîs Ne'san e, ev ew keç e. Bi zorê dibêje bav ji Til Temir li Til Rifet li navçeyê Şehbayê ji bo eskeriyê hatiye birin. Ew di vîdeoyekê de yanî bav diaxife ku kopyek jî ji tora medyayê ya Rûdawê re jî hatiye şandin, dibêje wî serdana hevalan kiriye li navçeya Şehba û daxwaza keça xwe kiriye lê wan giringî nedane daxwaza wî û lê guhdarî nekirine. Fatîme Idrîs Nasan li gorî belgenameyên fermî 22 yê Adara 2006an ji dayik bûye yanî 15 salî ye û nabe ji bo eskeriyê were birin. Ez Îdrîs im ji Qucûmo. Ez di Rif'a de rûniştime Tumnê Dewsîsiyê. Pênc qiçik sêwe destî min de hene. Qêzê min ê mezin min diişînê, teşema bilkebit bi min re ye û şekir û qêzê min diçî çolê pere danîne pê diişandin. Hevala hat kirin makînê destî birakî gindê çûçê girtin. Dibira xwe çûçik vê re bîn, bira qawitandin dibe em kokê xwe bibin, dibe bila were dêkê we were we bibe. Dêkê gindî cî rehmetî bîye. Dêkê kê ji ku tir bê re bê were ewînê. Em çûn cem hevala, heval jî xwe li me nakin xudan. Heval xwe kirine siltel bi derê serî min. Zor ne fuqare me, divê yanê hûn çi dikin bikre yanê. Dibê ne cem me. Dibê heger cem me be jî em bibin cem me. Tu kê çi bikî? Yanê heval mezlûm. Heval mezlûm. Ez dixwazim tu were ser Şehba bisekinî. Ser Şehba pir xwînetî çê dibin. Heval xêra te nêse hûn kanin werin Şehba. Em nikanin deng kin. Berê em bin qezîfo do, bin dero do em nêzaro mirine, me enî xwe doyê qurşîno, em bi qêskê xwe diişîn. Qêskên min jî hatin bi zorê birine. Belê we lê gudarî kir zehmet nebe yên ku keç birine. Guneh e bi rastî Îdrîs. Mirov pê dişewite pê diêşe. Keça wî lê vegerînin. Hem feqîr e hem sêwî di stûyê wî de ne. Hem nexweşiya şekir e hem kezeba wî problem tê de heye. Bi ser de jî keça wî ya 15 salî biribin nabe wê keçê bibin. Guneh e.